هر Diyarbakır dibinin rewşa hilbijartinê, rewşa piştî hilbijartinê ku nihatê jiyandin û hilbijartinê Serokkomariyê bîst û heştê Gulanê li gel Mehmet Ata Yüksel, mafnas û şrovekarî siyasî da xifin silav bote kekê Muhammed Ata destpêkê de dixwazim bizanibim. Rastî ev encamên ku digera yekem de derketin. Çaverî kirî bûn, nirxandina te bigirim destpêkê de. Weşana bixêr, silav û rêz ji me. Keko bi gelem ker, ekê em li ser herêmê biaxivin, em dîmenekê wiha dibînin. HDP li herêmê seranser rêjeya xwe kêm kiriye û CHP rêjeya xwe zêde kiriye û li hêla din jî Hüdapar jî li ser li herêmê li Batmanê wekîlekî derxistiye û şiyandiye meclisê. Li Türkiye'ye ji sê hev derxistine Hüdaparê dîsa bi 4 wekîlan anha li meclisê jiyê xwe dagirtiye. Gava em bala xwe bidin rêjeya HDP û CHP li sedaman bigerin em dibînin ku HDP ji du sedaman anha rêjeya xwe kêm kiriye. Yek ji wan piştkiriya CHP bixwe ye ji ber ku hîna di nav girseya Kurdan de girseyeke xurt heye ku ji CHP gelek em bêjin aciz e neqayle ku here ser sindoqê û rêya xwe dengê xwe bide CHP ji ber vê çendê ji girseya HDP parek em dibînin û müşahede dikin ku neçûye ser sindoqan û bi awayekî em bêjin berteka xwe destnîşan kiriye û li hêla din dîsa HDP rê li ber hilbijêrên xwe vekiriye ku dengê xwe bidin CHP weke em bêjin cewazekî bide hilbijêrên xwe û CHP ji bo em bêjin hilbijêrên HDP bûye adresa duyem. Ji ber wê çendê li herêmê seranser li hin ciyan hilbijêrên HDP çûne ser sindoqan û dengên xwe îrada xwe teslîmê CHP kirine. Ji ber vê çendê HDP anha li seranserê herêmê bi taybet li Diyarbekirê rêjeya xwe kêm kiriye. Heta em dibînin ku li Diyarbekirê bi awayekî berbiçav CHP wekîlek ji HDP girtiye. Heya niha HDP li Diyarbekirê neh wekîl derdixist lê îro em tê dikehêjin ku CHP yek wekîl ji HDP girtiye û em bêjin jimara wekîlên HDP bûye heşt. Bilêkekê Muhammed Ata rewşeke din balkêşeye ku yekem car parlamenter ê Partiya Doza Azad Hüdapar dê biçin parlamentoyê ji alî pirsa Kurd ve vê rewşetê çawa din nirxîne û parlamenterên Hüdaparê jî girêdayî pirsa Kurd dikarin çi bikin di parlamentoya Tirkiye? Keko birastî bi qasê ku ez çavdêr dikim, müşahede dikim Hüdapar hewl dide ku ji bo Kurdan rêyeke alternatîv rêyeke nû veke ew rê jî li ser zemîneke meşrû ava biye. Yanî Hüdapar bi awayeke eşkere li cur bi cur qadan û platforman bilêv dike dibêje ku em wek Hüdapar ji bo Kurdan rêyeke nû ve dikin û em dixwazin ku Kurd bi awayekî meşrû tev bigerin û bi awayekî meşrû di rêya meşrû de bi metod usul û rêgezên prensîbên meşrû berxwedana xwe, tekoşîna xwe bidin û li meclîsê ji bo çareseriyê hewl bidin, ji bo çareseriyê, ji bo pirsên xwe çareseriyê bigerin. Tişta ku anha herî zêde bala min dikişîne bajarê Batmanê ye. Heya niha li Batmanê HDP 4 wekîl derdixist, AK Parti'ye yek wekîl derdixist. Li îro bi hewl û helwesta Hüdaparê em tê dikehêjin ku li Batmanê bi piştkiriya Hüdaparê AK Parti 2 wekîl derxistiye ku ew yek wekîl ji xwe wekîlê Hüdaparê ye ew jî birê Serkar Ramanlî ye. Yani ciyekî em bêjin bi awayekî jeopolitîk ji bo Kurdan ciyekî girîng e, ciyekî mühîm e ji xwe Batman vê yekê dibêje. Yani li gor vê encamê ez bêjim. Ji bo Kurdan, ji bo girseya Kurd, ji bo rêya giştiya Kurd rêyeke nû ye êdî Hüdapar. Yani bûye adresa duyem
و اف جی جبو هلبت پرسو پرسگریکن کردان جی هیویه کی ده هلبجیرین کرد هدا پر جوی ساعتشوندا جوی وقتشوندا وک ام بیجن لسر خصاصیت کردواریه جبو کردان هلبت تشتن مثبت و بده برخواه پکی محمد عطا هر وها نها گرمروف ده چرچویا هف پیمانیا جمهور ده بگرهین پیش البجارتنا سرکومار اردوان و کاندیده سرکوماریه بو گراد جیمشیم دست نشان کرد که توییترک به لسر جبو براین منی کرد بلاف کرد و ویدره اوی بخوشیم دست نشان کرد که دبکو مافین کردان دخوازین کردان وکی هاتی خواستن نهاتی بنه جی بجی کرن دوی چرچوه ده گر دستلا جارک دن بکبی دستیوانده دوی روشه ده دکارن گاوین نو بابیش ده چاوادن نرخینه براستی ده پراتیکی ده اویک دیوره جی بجی کرن که براستی با آوه که ام بیجن نینی ام وی تشتی مشاهده دکن آنها لترکیه حق و مافین کردان داخوازین کردان مخابن مارجینالیزه بونه یعنی جوی ام بیجن رایا گشتی یعنی جوی ام بیجن رایا گلمپری حق و داخوازین کردان دور کتنه یعنی کرد بجور صدمان جناوند دور کتنه یا جی هاتنه دورخستن جوی بله داخوازن کردان راست ناگه جناونده لیل هیلادن ام جوی انجام هلبجارتنه دبینن کو لترکیه تامارا نتوگریه یعنی جی بناوه کدن نتو پرستیه گلک خورد بیه ایرو ام دبینن تامارا نتوگریه رژه و گشتیه جسدی 23 آنها 4 حب پارتی نتوگرین ترک ده قادا سیاست ترکیه دا خورتن یک جوان ای پارتیه یک جوان مهپیه یک جوان زافره و لهلا دجی BBP جی büyük birlik ام بیجن partiye büyük birlik jî dîsa ji wê em bêjin xetê tê û elbet ev ji bo Kurdan tiştekî ne musbet e tiştekî menfî ye tiştekî neyînî ye feqet dîsa li pêş me mînakek heye mînak ji bo têkoşînekî yanî çawa ku li Tirkiyeyê dîndarên Tirkiyeyê pirs û pirsgirêkên wan hebûn ev 40 sale berxwe didin bi awayekê meşrû bi awayekê siyasî li qada siyasetê û îro em tê digihîjin ku ew dîndarên Tirkiyeyê bi ser ketine ji rêya meşrû ve neqetiyane ji rêya navendî neqetiyane bi metod û rêgeza bi prensîp û em bêjin meşrû tevgeriyane yani ji bo hemû pirsên xwe li meclîsê li çareseriyan geriyane û îro em dibînin ku bûne muktedir bi ser ketine bûne desthilatdar û 21 salek û ev xeta oldariyê em bêjin muhafazakariyê desthilatdar e hikûmet e wek desthilatdar û hikûmet anha Tirkiye îdare dike ev ji bo Kurdan tiştekî dibêje biya min yani ji bo Kurdan hem tiştekî dibêje û hem jî wek mînakek e divê Kurd ji vê hikayeyê ji vê serpêhatina dîndaran peyama xwe xweş hilbidin ew çi ye gava hûn metodekî dişopînin metodolojiyekê dişopînin divê ew metod û metodolojiya we heya dawiyê ji meşruiyetê neqete yani ew metod ew usul ew qaîde bi xwe nebe parçeyek ji pirsê îro em dibînin ku berxwedar û têkoşîna Kurdan usul û qaîde û rêgezên Kurdan anha bi xwe ji bo têkoşîna Kurdan bûye parçeyek ji pirsê bi xwe divê îdî em wek Kurd wek hişên Kurd wek bîreveriya Kurd rêya ku heya niha me ceribandiye em divê çerçeva got tu dênê de kekê Muhammed Ata divê çerçeva got tu formüle dikê de li gora bahveriya te ger mesela rêxistinên Kurdistanî her wiha rêxistinên ku
نزیکی اولداریین جی رخصنین محافظه‌کار رخصنین کردستانی بکاربن ناوندکی درست بکن. الگورا باهوریات او ناوند قادا مشروعات ترکیه دکاری به ناوندک بهیس کو بکاربه تسیری ل siyaseta Türkiye jî bike û dişare ser ya pirsa Kurdê jî bibe navendek. Wê derbarê de dîtinate bigire. Keko birastî li ser navê xwe ez di wê bawerî de me. Her çiqas rêya ku ez niha didim ber gelê xwe yan jî ez didim ber Kurdan gelek zor e, gelek bi zehmet e, gelek dûr û kûr e, gelek hewl jê re lazim e, rast e. Hatta em karin bêjin ku ev rêya ku em ez niha destnîşan dikim wê gelek wext û zeman jî re lazim be. Yani de Kurd de yani di demek Kurd de di demek kin de helbet û encam nede. Lê eke bi îstikrar ev rê û ev şop bê şopantin ev rê bê meşandin di taliyê da ez ê em bi hev re em ê müşahede bikin em ê çavdêr bikin ku Kurd heqê xwe bi dest xistine. Îro rêxistinên Kurdan divê ji xwe bin yek. Ev yek a du diyan divê metodolojiya xwe ji nû de ava bikin. A sisiya jî divê bi sebir tev bigerin. Eke ev sê xal bi hev re bijî bibin di taliyê da. Belê rast e di demeke nêzik de ne lê di demeke kûr û dûr de wê encameke musbet ji bo Kurdan bide. û li hêla de ji xwe divê Kurd êdî ji siyaseta nasnameyî jî bixelisin. Siyaseta nasnameyî em îro tê digehejin ku ew sikak û kuçeyên paştan e. Yani ne cadeyê em bêjin kebîr e. Divê êdî Kurd derkevin cadeyê kebîr, derkevin cadeya mezin. Yani bi awayekî Tirkî dibêjin ana akım. Îro Kurd mixasibin ji siyaseta ana akımê dûr ketine. Eke hak û mafên Kurdan di siyaseta ana akım a Türkiye'ye de bijî bigire helbet wê encameke musbet kûr û dûr de jî wê bide. Spasiyat etkim kekê Muhammed Ata Yüksel Mafnas şrovekarê siyasî stûdya me Diyarbekirê gelme. Spas xweş mala ava.